Daxwazên Kurdan niha ji hev çi ne? Em dixwazin wê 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 baş nas bikin. Daxwazên Kurda ji hev. Her aliyekî Kurdî ji yê din çi dixwaze? Ana gembên ser beşê navxweyî di hundirê ji Rojavayê Kurdistanê de daxwazên aliyên Kurdî ji hev û piştî ku ev belge erê bû ku em karibin bi hevdû re kar bikin. Yanî karê ku bi hevbeş dibe li cem Kurdan hinkî zehmet be. Ji ber timî dijmin wisa kiriye ku Kurd kar dikin lê dijberî hev kar dikin. Her yek dixwaze yê dîtir tune bike. Ne min got destpêkê de. Hişmendiya li cem Kurdan aneka heye nema wek hişmendiya ku hinek zeîf ketin ya hinek Kurd zeîf ketin, aliyên siyasî zeîf ketin gerek mere dev jê berd û bimeşin. Tê xwestin ku Kurd em zanibin çilo bi hevdû re kar bikin. Çilo hevdû xurt bikin. Ji bo ku mafê gelê xwe bi dest bixînin. Ya dîtir ji bo Rojavayê Kurdistanê û parçeyên Kurdistanê dîtir her wiha êdî li ser asteke bilind çawa tevgera Rojavayê Kurdistanê ya siyasî ya civakî kare bi tevgerên din yê li parçeyên Kurdistanê bi hevdû re ew jî kar bikin. Bibin qewet ji hevdû re. Li ser hesabê tu aliyek li ser hesabê aliyê din êdî îtîfaqa û têkiliya bi dijminê Kurdan re çêneke. Ev nayê wateya ku danûstandin û têkiliyê diplomasî tune be. Ema ne li ser hesabê perçeyên ku bindest in li wî aliyê Kurdistanê.